Li tevahiya Tirkiye bi taybet li metropolan gelek xanî li ber lawazbûna hîmê wan bi xwe bi xwe hildiweşin. Di rojên çûyî de jî çend xanî li Enqerê û li Stenbolê li ber van sedeman hilweşiyan. Tirkiye li ser xeta erdhejê de cî digire. Li ber vê jî ev xaniyana di erdhejekê de jî dibin sedema xetereyên mezin. Di vî warî de li Tirkiye pisporên sîsmîk her gav hişyariya erdheja gewre didin. Li gorî statîstîkên Wezareta Îskan û Avasaziya Tirkiye di nav sed salên dawî de 81,611 kes ji erdhejê jiyana xwe ji dest dane. Sedema bilindbûna van mirinan endezyarê avasaziyan bi xirab çêkirina xaniyan vagirê didin. Endezyar Necmettin Yokuş gava di erdhejê de rûxandina xaniya rave dike wiha dibêje. Eva awil gerek ser temeli dest pê dike. Watê temela xwe gerek sağlam çê bike. Evê hesinetê dixî navê, betona xwe dixî navê, aderensa wî gerek til baş binêrî. Em wextê em xeber didin, nawle tu nizanî, tu dengê xwe neke, nizanim diçin bi raporê xwe û وقتی حکومتی دا لیال سر دگرن alakasız meslek avan nine avana dışın haber dedin. Vati lüseri çiya khani çeydike daha peyo çeydike nikare erzan bifroşe ama vati ova o ser ba hevdu set khani te çeydkirin. Bes de erdheja sala 1999 ya Golcikê da li gorî reqemên resmî 17,408 kes jiyana xwe ji dest dane û 100,000 zêdetir kesî birîndar bûne. Di erdheja Wanê de jî 64 kes mirine û 4,105 kes birîndar bûne. Di van demên dawî de jî him di erdheja Xarpêtê û him jî ya İzmîrê de jî zor kes mirine û gelek xanî jî rûxiyane. İnşaatın temelinden zemin etüdünden... Yako mirovan dikojen ne erdhejîne xaniyên xirab hatîne çêkirin mirovan dikojen. Di her erdhejîneka biçûk da em dibînin gelek xanî têne herifandin. Di vî warî da hem berpisyaretiya dewletê heye û hêla din jî yên xaniya durist dikin gel nafikirin herî zêde hezra berjewendiyan xwe dikin. Li gorî pêzanînên li jineya statîstîka Tirkiye Angotûyekê li Tirkiye 11 milyon û 598 xanî hene. Bes Stenbol bi 56,484 xaniyan di rêza yekemîn de ye. Piştî Stenbolê di rêza duyemîn de İzmir û ya sêyemîn de jî Enqere tê. Lê tevahiya Tirkiye bêtir xanî li gorî pîvanên erdhejê nehatine çêkirin. Eyüp Demir, Denge Amerika, Ankara.